Şev hate ve cardî ketim tizrê te da. Şev hate ve dengê te hat û her veda. Wênê te yê destê min da min evîn bo te her weda. Kevnebirîn nû bûne ve şev hate ve. Şev hate ve dilê min ji xema derizî. Şev hate ve û şewqa şemala min dizî. Geşe roj rondika rizî. Girnijînê bar kir çizî. Hewar neçe hale ev e şev hate ve. Şev hate ve çavê min ê li civanek niye. Şev hate ve yarê hatina te kengî ye. Lezê bike direngî ye. Dilê min kaniyek têhnî ye. Ji pêş çavê min dîr nekeve şev hate ve. Şev hate ve. Belê dem baş bînerên hêja xweş tivî di vê xelekê de ji bernameya Aso. Mêvanê me yê vê xelekê nivîser û helbestvanê bi nav û nîşan Xalid Elî Silêmanê. Mamosta Xalid tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Gelek spas, memnûnê te me. Her çende te şerekî gelekî xweş jî te xwend. Şerê te strankî bû. Bes tu yê berniyasî wekî raberê hayko şera kurdî li devera Behdînan hikin behsê Behdînan dikin. Bû. Şi'ra hayko taban corekê şi'ra Japonî ye di bineret de. Ewan ji yanî ji berî hingê ji berî ev navê hayko jî bikevit ser ew ji qonaxa re derbas bû heta gehiştî ew ruxsarê berniyas noke. Lê boçûnek heye jî dibêjin ku hayko berî hingê edebê tiranepêkirinê bû ku taybet Cîhana Japonê ya berê çarçovekirî bû çend efsaneyê wan de û jiyaneka sade bû. Min ji fer dît ez vê ezmûnê veguhêzim bo zimanê me yê kurdî û bo kulturê kurdî. Ji ber ev kûratî û hindik û rindika tê de gelek girîng bî taybet Ev biyavet di gorapana edebê kurdî de nebû. Belê. Yanî hay ku tu wekî şair yan jî wekî nivîser ev yanî şêwazê hayko çil ezmûna te zêde kir? Haykoyê şiya min dîtina min kurtir lê bikit. Taybet ser biyavê wênekirina di helbestê de. Çiko êk ji avahiyên serekiyên Haykoyê wênekirina wênekirineka geleka hûrbîn e an deqîq e zêdebarî ku girêdayî taban ji çarçovê xwe derket Hayko yanî ji hindek saxletên xwe yên serekî derket ji ber me got jîngeha berê jîngeheka çarçovekirî bû ser giyanewerekê bû li ser darekê bû li ser rewşeka taybet bû. Lê piştî wî cîhangêrî Haykoyê hindek ruxsarên dî bi xwe ve girêdan, hindek ebadên dî. Wekî çi mesela? Yanî şîna bûnewerekê biçûk an darek an tiştekê siruştî mihwerê wê ba, însan bû mihwerê wê. Yanî Haykoyê şiya an werara Haykoyê piştî bû cîhangêrî şiya însanî û kêşeyên însanî bikit mihwerê xwe di wan çend rêzekên kurd de ku wek flashbagekî ye zêdebarî ku êk ji elementên wê mendehoşî ye an dehşe ye bi erebî dibêjinê. Ev ca heker hayko maba li ser wan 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 binyata xwe ya resen ya destpêkê çi wateka wisa di jiyana îro de nedima ku jiyan bi hemî aliyên xwe ve Gel xewnên mirovî, xemên mirovî pêşketineka mezin bi xwe ve girê da. Mamosta tu nabînî ango înana şêwazekî hosa hayko. Înana wê di nav komelgehekî wekî me Kurdan yanî. Înana wê di nav Kurdan de yanî cûrekî muxamerê ye. Heta radeyekê dibit. Lê eger mirovî ew bawerî bi xwe hebit. Ku dê şêt ew ê ezmonê bi şêweyekî saxlem û di xizmeta kulturê xwe de û civakê xwe de ku bişêt kurdîkirina haykoyê biket, ez bawer im mirov dê şêt xweş ew ê. Yanî hayku bûye diyardeka cîhanî. Ango ez bînim ereba jî dest bi haykuyê kiriye û şairê erebî jî bi hayku dinivîsin. Nizanim ka vîca tirk û faris û ew jî. Hemî ya, hemî hemî mileta teqrîben yanî heger em bêjin ji 75 sedê zimana derbas bî, zimanê evê zîndî teqrîben ya bî diyardeka cîhanî. Vîca ew diyarde çend sinordayî bi serhinde çînê dinivêsera elmuhim yanî Ji çarçovê xwe yê eqlîmî jî derket. Em şên bijin diyardeka cîhanî ye û belku qotabxan û dibistanên mezin yê heyên li cîhanê. Mamosta Xalid, yanî yek ji saxletên haykoyê mijewiyet e. Belê. Yanî ya gelekî mijewiyetê de ye. Baş e ev yanî ev şêwazê he bi boçûna te Çend xizmeta helbesta kurdî kiriye yan çê biket? Belê. Ev xwe helbesta kurdî bi xwe piştî serhildana sala not û êkê berf nîxwaziyetê ve çû li ser destê hindek nivêserên hêja. Diviya ev guherîne bêt kirinê yanî jiyan me gote te wera re helbest beşeke jiyanê ka çawa îroke Berê em bi jiyaneka sade dijiyan, îroke bi jiyaneka mueqedtir pitir. Helbest jî ew edebiyat hemî jî yanî înîkasa vê jiyanê ye. Ev ca ev mijewiya hatî digel haykoyê belku pitir xizmeta xwandevanî kir. Şiya asoyên wî yên hizrî vekit, şiyan rawestit hizra xwe tê de bikit. Her çende destpêkê dibit ser noxbê girêdayî bit lê evroke Ez bawer im noxbe nemaye pitir li def min gencê me îro hemî derçûyên zankoan e û hemî dixwînin bi taybet piştî zankoa daxwaz ji qutabiyê xwe kirîn dirasatê xwe an an ev behsê texerucê li ser hindek pirtokê nivêserê me bikin yê Duhokê ev e ji bo handan e ku ev cora mijewiye Xizmeta vekirina asoyên kesê me bikin. Mamosta tu di kurta haykuyekî de dibêjî ciwantirîn zelam ew e yê zarokekî di naxê xwe de helgirî. Baş e demê tu şerê dixwînî yanî çi zarok di naxê te de dilivin? Zarokek wek zarok her zarokekê vî civakî xewn, tirs, hîvî, barkirin, vegeran. Yanî tu çi bêjî kesekê nimûneyê Kurd bi hemî bar û doxên xwe ve. Eger ew ne ez bi xwe jî bim, ez dişêm li xweberkirina anku teqmîsa wî dewrî bikim da bişêm wêneyekî wesa pêşkêşî xwendevanî bikim. Yanî te serboreka zarokîniyê heye li gel şerê? Min min ciyekê nî de helbest nivîsî. Ez 14 salî bûm. Min helbesta strankî nivîsî pê astê sade ve wî wî demî. Ev ca zêde barî vê me çi tiştê dî wesa nebûye yanî wek her kesekê dîtirê. Lê bes me bes li wêrê yanî ew beraeta însanê Kurd ew beraeta tifalî yanî em miletê Kurd Taybetmend in an berniyas in bi atîfê zêde ji ber hindê ji em negeştine çi armancan pitir dilsoziya xwe şol dikin û hest û dilîniya kar dikin ji ber hindê ji mebest pê ew e fi'len ku ez dibêjim ciwantirîn zelam zelamê Kurd e. Yani gelek bo çon bo vê tu çi Seyda em dê behsê serbora te bikin bi nivîsîna şi'rê bi erebî. Bes em dê biçin pêhnvedaneka şi'rî dîsa bi gel te û em dê ba. Ev e parçek helbesteka biçîk e gotineka mezin a hey dibêjit ez çiya û tu çiya golik ma bê kiya. Ez giya û tu giya, golik ma bê çiya. Ez çiya û tu giya, golik bi şadî jiya. Ez giya û tu çiya, golik kete xweşiya. Ez golik û tu golik dê me her duya serjêkin li Eyda Haciya. Mamosta Xalid. Belê. Tu noke yanî wekî şairekî kurd tu berniyasî li nav cîhana erebî jî çunkî te gelek berhem bi erebî jî hene. Seqfur Rîmal yek ji wan berhema ye. Qesabun yes'a an yekûne nayen yek ji wan berhema ye. Yanî ev yanî bêhtir bîra min tê. Tu boçî yanî li cîhana erebî bêhtir navdarî cîhana kurdî. Yanî nimûne li Mexribê û li Misrê we yanî tê tenya wekî şairekî. Tu zanî ez bo te bêjim meselen rêjeya rêjeya sukaniyan an em bêjin jimara mirova heger em ev zimanê kurdî ez ê pê dinivîsim zimanê badînî ye bi pîtên erebî ne. Biyavê ev zimanê xwandevanê vî zimanî tê de ji Zaxo heta Akirê ye. Ji wê rê pê ve bi zimanê soranî ye û derodorê me ji bi latînî ye. Yanî wextê te xwandevanê te çarçove kirî bi te parêzgehekê de ji nîv milyonê neborit û ji wê hemiyê dê te çend xwandevan hebit û ji wan xwandevanan dê çend tiştê te bi taybet xwînit. Yanî heger em berawerd bikin Hemî nabit temet nîv taxekê Qahîrê. Ev ja ev e tiştekî Ev muqarebek e. Ev muqarebek e. Zêdebarî ku me bi xwe jî yanî dibit tu bêjî tu bo şêrine berniyasî dibit ragihandinê kêmasî derheqê min de. Ne ez dibêjim belkî tu li cîhana erebî bêhtir yanî tête naskirin wekî şairekî xwedan bandor. Ez her çend dizanim tu şairekî xwedan bandor jî her li Kurdistanê jî yanî. Bes îhtîmala cîhana erebî bêhtir bi tişa kurdî. Îhtîmala ragihandina kurdî ji teqsîrî kirbit. Aha vêca eger çi yanî eger vêca ev ê ragihandin pisyara xwe kirbit. Eger dibit kesek kesekê xerîcî yanî çawa çi bêjim kesek ne muehel bit bo ragihandinê Hat bi ti wî cihî de. Û ev e nimûne li Duhokê zehf in û li TV'yê Duhokê yanî dibit beşê wî şano bit hat bit exbara bit serokê exbara beşê wî xerîcê me'et teknîkî bit hat bit bibit derhêner. Yanî ev e ji kêmasî ye çiku ji ber çi ez bêjim te. Wextê te nûke vê gavê Hayku helbest ezmûneka nît edebê kurdî de. Pirtîske peyv yekemîn hunerê kurdî ye min înayî kirît edebê kurdî de. Sêdebarî helbestê strana bi sedan bo mezîn mezintirîn yanî nivîs Stranbêja. Got em dê hinekî behsê wê ezmûnê jî bikin. Wextê tu bêjî boçî yanî boçî me'na wê Îstîfhameka li ser ragihandinê heye. Ragihandin ya çarçove hatî çarçovekirinê li ser berjewendiyeka hizbî. Yanî tu televîzyonî ne bi ser aliyekê ve. Ev ca divê tu ji meyleka mezin bikî heta tu bişiyê. Seyde Xalid te te ezmûnek heye gel ji bilî şi'ra hayku, şezerat û şi'ra dîtir ya Klasîk. Te te şi'ra strankî jî nivîsaye. Belê. Ez bawer im te komeka helbestvan û hunermendên yanî nûke navdar in Belê. Kurdistanê te bo wa jî te stran dane wa. Heke tu hinekî behsa wê wê ezmûnê bike. Belê. Min berî nûke gote te min dest pê kir ez 14 salî bûm min helbesta strankî dest pê kir. Min ne taban min erşîfekê zorê mezinê heye helbestên strana. Min çap nekire ji ber ku hizrên wê zîtên dizînê heqîqeten. Bes min her ji destpêka xwe serederî digel hemî stranbêjan nekir çiku min diviya rêz li wan peyva bên girtine û peyvêt ez dinivîsim. Mebesta min ew e ne mebesteka tîcarî bî belkû mebestek bî xizmeta hunerê kurdî bi şêweyekê bilind bikin. Pitir ji 25 sala min hozanê dayîn hunermend Selam Yûsif û hunermend Hacî Zaxoyî. Her wesa min ê dayîn hunermendê mezin Ebdulqehar Zaxoyî, hunermend Erşed Zaxoyî, hunermendê mezin Rêkêş Seyranî, hunermendê Rojava Dilo Dogan, Govan Şêrwanî yanî biborin heke navê biraderê dî neyên bîra min lê yanî Te yanî te serbûrekî wisa heye ev teqrîben 25 sal e. 25 sala pitir ez berdewam li def min ji ev strana helbesta strankî yanî ne ya serekiyet edebiyata de çiku mafê nivîserî tê xwarinê. Xasatan yanî dê çi taytelekê biçûk de du sanî nînin dê derbas bit. Wekî dî miletê me ji miletê dinyayê hemî wesaye bo stranbê jî vedigerit ew ew serketine. Seyda em care dî bizivirin behsê hayko û yan jî serborên. Boçî em hindî Kurd yanî bi taybet boçî em hindê yanî mende hoş dibin yan jî daxbar dibin ezmonên biyanî ya bêhtir ji ezmona Kurdî yanî. Ev xwe saykolojiya însanî bineret de heş tiştê xerîb dikit. Ne li dev me bi tenê. Yanî li dev pitir beşeriyetê hemiyê. Lê çiko em taybet miletê me mileteke qonaxê hemî derdeseriyê dîtîn belku di vê taliyê asoyên cîhanê lê vebûyîn. Ev e wek wek yanî deron nasî. Ema wekî dî pûç nivîserên me em xwe heş meseleka kurdî hey dibêjin giyayê hewşê tehle û bi erebî jî dibêjin mutrîbetul heyî la tutrîb. Yanî li def me hemiya ne bi tenê li def me wesa belku li cîhanê hemiyê. Cemaldîn Efxanî dêreka xwe de ciwan e dibêje El edîb fi şerq yehya heyen ve yemutu yemutu heyen ve yehya meyiten. Yani piştî mir şnî bihayê dizanin. Dibêje li def min ev e diyardeka cîhanê hemî. Bes rêje rêja me pitir e. Rêja me pitir e yani em diçên Vê gavê hunermendeka Lubnanê bînin bi deh bîstîh deftera bidinê, êka ecnebî bînin û yê me belku nanê ez heke nebêjim nanê nanê şîvê lê nebit belku rewşeka xerab de bijîn. Pitir yanî li def me pitir rêja wê pitir e belku. Te zêdebarî hayku û Stirankî û gelek şêwazê dînî te şezerat jî nivîsîne. Ca şezerat yanî em me hayko safî nekir em bêne şezerat. Kew ji em piçekî behsa şezerat bike ka şezerat çi ye û te bo jî ev şêwazê heyîne. Belê. Min destpêkê min got ez an ez bêjim te ez hej corî kim corî yanî tiştekî corî bînim tê de ne ji mare bit helbest Kulturê me yê Kurdî. Tu heş tecrîbê dike. Ne, min divêt hinde ezmon bên tê de piştî min hindek bên wê rêbazê temam kin yanî ez bawer im. Edebê me yê Kurdî bi xwe edebekê me edebê Kurdî nîne. Edebê Kurdî me şi'ra hey. Efsan û dastane ew zaravî ne, devokî ne. Yanî kulturê me şi'r e bi tenê. Dîwana me şi'r e. Şi'r e yanî. Vê taliyê yanî em şinî nû ne li ser romanê kurte çîrokê. Ev ca vica hatina van tişta an vekirina dergehekê bû evan hunera dê xizmeteka mezin bid bo çand û edebiyata kurdî ku li dahatî bibin dibistan, rêbaz hebin. Şezerat corekê corekê edebiyê nav lê nekirî bû. Lê nivîserên berê di romanê xwe de di hindek teemulatê xwe de dinivîsîn. Hindek nivîser daîm kom kin, wek vêga em dibêjin eqwal meşahîr tiştê wesa ne ser Facebooka tasîrê deyne wî dîne. Lê pirtûkeka wesa belku kesê hizir tê de nekiribî min viya ez evê ezmonê ji dev xwe çêkim û ji hizrên xwe şezerata deynim. Ji ber hindê jî eger wekî mêjûa şezerê kev nizivirt belku digel talîsî û yanî seranserî ew de lê ne taybetmendî bû. Yanî hindek gotin û eqwal bûn ji defwana derdiketin taybet nebû bi şezerê lê her nivê serê mezin Emîl Sîoran belku tête hesabê babê şezera serdem ku taybetmend bû pindê ve berniyase jî. Mamosta tu dibêjî qurtek nalîna û firek xema. Qurtek nalîna û firek xema min min birsa xwe li ser balîfkê şikand. Belê. Yanî meselen wêneka şi'riya hosa yan jî kurte şi'reka hosa vî rengî. Ji xwe pirsê te yanî ev pirsê te hosa dikene yanî gelekî kujek in. Rastî yanî te te gelekî bal avêştiye li ser milê nixba xwendevayî. Ji di vê derbarê de ege ez pirsyarê ji te kem. Te çend te çend curê xwendevaya hene? Min curê xwendeva min dîf ew têkistê ez nivêsim astê têkistê. Şi'ra sade ya strankî Xwendevanê wê taybet e. Şi'ra haykoya mijewî taybet e. Eva te gotî şezerat taybet e. Ku çîrokên gelek kurt taybet e. Ji ber hindê wextê tu nivêser bî tu wekî stranbêjî wekî wekî met'emê yanî ka çawa xwarin fere bû em têr bin birsî. Wisa ji xwarina mêşkî ye. He xwarina mêşkî ye. Baş e xwarina met'em wextê tu çî xwaringehê dibî te te çi divêt mesela. Zadê qelewê hey têrdohnê yê xefîfê hey salate hey nivîser ji wisa xudan peyameka hizrî ye, xwarina hizrî pêşkêş dikit. Divêt bo hemî cîna evî evê xwanê berhev kit. Eger ez bo nixbê bi tenê binivîsim belku dê hindekî mehrûm bin jî. Eger bo yê sade bi tenê binivîsim dê cî mehrûm bin. Min dît wek erkê min ez hemî cîna vê vê prosesê vegirêdim. Yanî bele Her xwendevayekî li gor astê wî yê merifî tu şerekî bo dinivîsî yan ne? Ez emeliya prosesa nivîsînê em neşên bêjin xaseten di warê şi'rê de ne wek çîrokê û romanê ye pitir proseseka îlhamî ye paşê destkird e yanî ne sînae ye. Ji ber hindê jî wextê ez dinivîsim Xwendevan ne li pêş çavê min e. E, xwendevan hinde diyardar be taban. Ez vê dinivîsim ewa ez hest pê dikim min bawerî pê hey û ruha rastgoyî ye li gel. Ji ber û paşê ew bi xwe tomatîkî teqsîm dibi ser çiku hest û nesên mirovî cîwaz in. Ev noke îhtîmal e ez dê ser helbesteka mijewî nivîsim çiku rewşa min a deronî Di wê barûdoxê de ye, belkû piştîngê de êka strankî. Ew xwe çarçove dibit û tête tesnîfkirinê. Belê, yanî ne enqaz de. Aha. Belê. Belê. Mamosta hindek deqê şi'rî hene, ji wan re dibêjin deqê vekirî. Belê. Ev ca deqê şi'rî tu dinivîsî ta çi radê vekiriye li ser îhtîmalatan? Taban deqê vekirî pitir em dibêjin, taban hinek dibêjin deqê girtî. Em seng û bilindiya deqî tendê de ye ku pitir ji ramanekê wergirit. Yanî ev me gote te qonax ji bilî helbesta stranê ez mihawilê dikim deqê min neyê neyê sade bit. Yê girtî bit an te gotî vekirî bit pitir ji ramanekê wergirit. E. Em pêdivî ne em pêdivî ne êdî Xwarineka mêşkiya berhev nedin xwandevanî. Em hewl bidin xwandevanê me yê kurd hizir bikit, beşdar bibit. Ew prosese jiyanek e, çi çîrok bi çi helbest bit. Xwandevan muşareke û beşdariya wê prosesê bikit di hizirkirinê de. Wextê te tekêsteka mijewî an ya daxistî an te got vekirî, em pêşkêşî xwendevanî bikin. Dê neçar bit hizira xwe bikit asoyên wî pitir vebin. Dîtina min ew deme ye ku em deqêt wisa pêşkêş kin lê ne yanî şêweyekê qurs belku bila wekî baştirîn corê edebiyata we dibêjinê sehlil mubteda. Yanî ne jê re ne xwendevan jê bi re vêce ku serî wî bêşit û ne amade bi tuma tiştekê sade li ber destî bit. Belê yanî ne kîtabek bit ji bo mehul umiyê. Belê. Şi'r e yanî tu şi'rekî dinivîsî. Yani belê. Çîro edebê zaroka yanî. Edebê zaroka vê tebet. Yanî diviya hemî. Mamosta em biçin carek dî bêhnvedanekî. Te vê carê te hema şi'rê stirankî be me înayîne. Tu zanî hez kir tu hindek hayko bixînî. Tu zanî şi'ra şi'ra hayko ev şi'rê nîxwaz evêt evêt wêne geletê de ya ji min ve bû Ne xîtabî ne. Pitir dê melelê çêkir. Ji ber hindê jî min taban qest wesa kire. Da pitir îstîmtaekî cewekî xweş çêkin ez bawer im. Çikû wekî dî yê bivêt bixwînit pirtûkê de pitir şêt hizrê bikit, şêt ew dê bikit. Li vî welatî evînî bi diz û qaçax, rewşenbîrî mey û perdax, siyaset qat û boyinbax, desthelat êl û îcax. Ayîn tenha jî nabin ax yan gef û şewitîn û dax. Civak seyran û îprax. Werar çemek bê kezax. Nojdarî dikujin yê sax. Bajêrvanî xanî bi xanî ve bê bax. Ragihandin direw û vir heta mirî vedigerînin ve sax. Lew milet ji bir samir û agir berbûye nav nax. Li ser deryaya gazê. Zopeya dikite ax ax lê mixabin û car dax dê çi biwêjî bi wan serên tê da neyî çi demax. Û eger te got hizir kin her wek te sotî qerax dê çêbit çênabit belê dê çêbit lê heta serê çîçka re bihên şax. Hekîmî got, Şol nema xwezî mişebin êş û bela. Bazirganî got, Kereste nahên firotin, xwezî min dîtî bûy xela. Goştfiroşî li ser vî dest û darî, pêdivî ye ez bifiroşim wan goştê kera. Dadwerî got, Êdî berix wek berê nayên ber dera. Lew dê bi keyfa xwe biryara dim, Nakim çi terzum û xela. Zanayî got, Çi car bi aqil nakevin, dilê min bi wana ve hela. Melayî got bo kê bêjim, hindek mela, navê me li me kir bela. Nojdarî got çare nabin, derman nîne bo tembela. Ez ber ez berbijêrim, ez berbijêrim. Kurê caşa me zengîn û têr im. Dengê xwe bide min, min ne ji ber para, da xizmetê bikim wek carkê cara. Bedlê zeytûnî babê min dikirê, boyî fîr'ûnî sucde dibirê. Dihat xelatkirin bi newt şecae, merheben refîq wela û tae. Raport nivîs bû, ser babê te da. Dij û dest kîs bû, her digot Saddam. Evro ji şaheb koçk û dîwan e. Gotina wî êk e, emr û ferman e. Evro ji mîr e, bi rêza egîd a, wecat qedînit bo kurên şehîd a. Destkeftiyêt me mişe ne, berketî ne, aha eve ne. Xwandin me sanahî kir bo hemiya berdest e. Hemiyên xudan pare, para bide û neweste. Heskî dê bîye dixtor. Hewar çi ciwan heste, lew gelek nexweş nînin ji ber ku zît mirin li ber wan desta. Çandin me çarçove kir damandî nebit cotyar. Betal e li çeyxanê ji qehra qurç naçit xwar. Erdê wî mabo çi ye bila şên bibin qîvar ya giring kompanî ye ji tirkî bo me bên xiyar. Xestexanên hikûmî. Çaret kit yê gir û hîr. Hebkên serêşê didin heskî te bidi bawasîr. Ema xestên bi pare, dermanê wan diyar e, ser hindê re xirab in, li êşa te nabin çare, taliyê her berê te din, cihê me digotî ji bo me tên xiyar e. Me tev cade qêr kirin lê yên li ber malên me divên. Ma feqîr dê çi lê kit sebrê wan a bi coka tên. Gas me firot bi lorî, gas me firot bi borî. Bo nav xwe bi du sada ye, ji avê rengê guhorî. Bo cîrana nîv biha, da razî bin ez gorî. Dermanxane û panzîxane tijî divî bacerî dane. Yê heqê dermana nebit, şêt xwe bisojit ji kovana.